Çîroka xezîneya zilamê cotkar. Demekê zilamekî cotkar hebû. Navê wî Zêdan bû. Zêdan jî weke her mirovî ji dê û bavekî diwelde. Zarokatî û ciwaniya wî di nav xizaniyê de derbas dibe. Derdê jarî û xizaniyê pir dikişîne. Lê ji ber ku ji kar û xebatê hez dike, di demeke kin de dibe xwedî mal û rewşa wî xweş dibe. Di navseratiya xwe de maldar dibe. Her ku diçe hejmara zarok û zeçên wî zêde dibe. Gava ku zarok mezin dibin alîkarê wî, bêtir ber xwe dibîne. Êdî mirov jê re dibêjin apê Zêdan. Apê Zêdan aqilmend e jî. Aqlê wî mûyan diqeleşe. Tenê ne aqilmend e jî. Her wiha jîr û jêhatî û bilebat e. Ax destê wî de dibe zêr. Malê dide ser hev û kom dike. Çavê wî ne li destê xelkê ye. Roj û meh û sal derbas dibin. Apê Zêdan dikeve bin darê sihetê, ango nexweş dikeve. Her ku diçe nexweşî lê giran dibe. Roj bi roj dihele. Êdî dikeve ber darê mirinê. Dost û heval û hogirên wî tev têne serdana wî. Ew bi xwe jî tê digihe ku mirina wî nêzik bûye. Rojekê malbata xwe li dora xwe dicivîne û vê şîretê li wan dike. Zarokên min ên delal, Xwedê dizane vaya ez dimirim. Hûn jî dibînin bi qasî ku têra we hemûyan bike, ez mal û milkê dinê ji we re mirate dihêlim. Belê malê dinê qireja destan e. Rojek wê werê dê biqede. Îcar ji bilî vî malî jî her wiha ji we re xezîneyekê bihêlim û diçim. Heta îro ne min behsa vê xezîneyê kiriye û ne jî bîra tiştekî wisa dibir. Xezîne wekî mirateyekî ji bav û bapîrê me ji me re maye. Bi rastî ez jî cihê wê nizanim. Lewra bavê min jî cihê wê rayê min neda û çû ser dilovaniya xwe. Belê, bi gumana min li texma res li nav zeviya me ya bikevir de ye. Ger hûn hemû keviran bidin alî û zeviyê kur bajon, an jî hinekê lê bixebtin û bikolin, hûnê wê xizîneyê bibînin. An jî heger hûn derdora razî hemûyê bidin ber devê bêr û biviran, hûnê rojekê li wê xezîneyê rast bên. Hûnê hem bi wî awayî li mireteya bav û bapîrên xwe xwedî derkevin û hem jî dewlemendtir bibin. Çend roj derbas dibin, apê Zêdan ji nav zarok û zeçên xwe bar dike û diçe dilovaniya Xwedê. Zarokên wî piştî mirina bavê xwe bêr û biviran hildidin, li dora rez û zeviyê belav dibin. Wekî ku bibêjin ev der ji min re û ew dera ahe ji te re, dikevin nav xebateke bê westan û rawestan. Kevirek namîne ku binî nehatibe kolandin. Mistek ax namîne ku nehatibe tevdan. Kuç û şikêrê nava zeviyê bi carekê dikişînin qeraxa zeviyê. Dar, devî û diriyên nava rezî ji binî de hildiqetînin. Bi şev û roj dixebitin. Nava zeviyê û derdora rezî dikin wekî ku tu axê biseredînî. Burx, ziğur û şijikek çiya li nava erd û rezî nahêlin. Ew jî nebese bi coş û peroş dest bi kolana qerac û beyarên dora rezî dikin ku rojek berî rojekê li xezîneya bav û bapîrên xwe rast werin. Lê li tu xezîneyan rast nayên. Belê wê salê tiriyê res 10 qat û cehge nimê zeviyê jî 20 qat jiyê her sal bêtir û bibertir dibe. Bi kurtasî wê salê xêr û adanî bi se zarokên apê Zêdan
ku malbata wî ya cotkar dibare. Zarok wî radibin hatiniya xwe ya wê salê difroşin. Bi qasî xezîneyekê pere bi dest dixin. Paşê li hev rû dinên û dibêjin: Hebe tu nebê, xezîneya ku bavê me gotî, ev xibata me ye. Îja te digihên ku xezîneya herî mezin kar û xibat e. Çîroka xezîneya zilamê cotkar. Ji pirtûka Selîm Temo ya bi navê serê şevê çîrokek. Ji weşanxaneya Darayê. Berhevker Adar jiyan. Deng hêja giyan. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirê xwe re jî pêşniyar bikin de ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.